اف چاق و همو چاقا بخیر تماشاوانین هجا سوزان بابانم کرد سات موزیل قبل ما بوش و بو پیشکش کرنا خلک کدن جبرنامه ریا کردستان روجابوری سلیمانی باشور کردستان شاهدی ج دیروکک ج پنگاوک و ج روپلک نو یا دیروکا کردستانی کر و وجی پنگاوک بو کو جالیه گریلاین پک کی وات ناوتن سی گریلاش بنیت باشی مراسمی کی بناوه مراسما چک شوتان دنه هنک ج چکین خوش شوتان دن بنیت باشی اخوا کو اف کوم جی ناوه وان کوما آشتی و جواکا دموکراتی واتا سی گریلا کو بسالایا کو دناوان داجی اف سروکا کنسیا ریبریا کجکی بس هوزاد جی کو زیدتری 30 سالن دناف خوات و تکوشین ده لچیان کردستانی جبو آرمانجی کی جبو آشتی که برومت جبو جیانی که وکهف و جبو جواکه که دموکراتیک چکی خوش شوتان و بانگا وی کن دوی ریبری ما وری بردان دوی کرد دوزا کرد و کرد لسر عرض خوب آزاد بجین و مافی وان ناسنامه وان روا وری پاراستن افا گاوین دیروکی بون که روژا بره لپارزگاه سلیمانیه لشکفتا جاسنه که دما خدا شیخ محمود حفیجی دما انگلیزا ایریش ویکر بون پالا خدا بو ویچیه و بیشکفته و لبور دست بخبات خود کرد و جبو جارا یکم سال 1934 جی که بارا بناوه حق لور وشاند بو اوه بویرین گلک دیروکی بون تماشاوانی نجاکو لپارزگاه سلیمانی چی بون نها چاوه هر کسی کی لوی پروسیا چارەسەریە یاژی پرۆسەیە ئاشتی پرۆسەیە بێژن ئاشتی و جواکە دموکراتیکە ڕۆژە ئیرۆژی سەرۆک کۆمارێک ترک ڕەجەب تەیب ئەردۆغان ئاخوی و ئەڤەژی هەفتێ ساڵ ئەس بەحسا بەیەکێ بکەم دە هەفتێ ساڵە بوریە دەوڵەتە ترکی جارە یەکێ بوو و سەرۆکی دەوڵەتی ترکیە زێدەتری 6 جارە بەحسا کوردان دکە بەحسا براتیا کورد و ترکان دکە بێگومان ئەو لە گۆڕنێری ناخۆشی بەحسا بەیەکێ بکەن لێ ئەڤە دەستکەفتیەکە مەزنیا خەبات و تێکۆشینا کوردانێک و سەرۆک کۆمارێکە وڵاتێکی وەک تورکیە ئەو قاسێ پاڵا خۆ دەدا کوردان و ببێژێ بەحسا بویەرێن دیرۆکیە شەڕێن بەلاز گرێ ji fetihkirina İstanbulê û ji Qudsê behsa hevgirtina Kurd û Türk û Ereban dike. Ji bo zêdetir münaqişekir li ser van babetane em ê zêdetir guftûgû bikin di bernameyê me ya Rêya Kurdistanê. Mivanekî me gelek hêja heye li bajarê Kolnê ya Almanyayê bi Rêzgûney Aslan rojnamevan çavdêrê siyasî li gel me ye. Mamosta Güney ev dema te baş bê hêvîdarim roşa te baş bê spas ji bo yê derfetê. سپاس خواهش وشانی خواهش ایوار باش گلک سپاس خوازم به دست بکم روژا بوری کما آشتی و جواکا دموکراتیک د پیغمد آشتی چکین خواه گروپ گوان جبونیت باشه چکی خوش شوتان اون به قناغ چادن خینن و پشتی وینا ای روژی گوتاره تیب اردوغان هون چواد بینن نه و کنجی باش زانین اوا 5 ساله باکوری کردستان ile Türkiye şereki çekdari heye. Şereki dijvar meşiya u şer giram bu bi taybeti jî pir xun hat rejandin. Bi giranî jî xunê Kurdan hat rejandin. Baretî wan dagir bû jin û zariyê wan hate kuştin. Bedelekî giran hate dayîn. Lê şer vek cihan jî dizane, gelî Kurd jî dizane, herkesî dijane. Şer ne seddem bu, şer encam bu. Siyaseteki komara Türk hebu, komara Türk demi beri 7 sal hatta avakirin Kurdistan ve kunji düzanen Lozan'ı parça bu, 4 parça bu, gelli Kurt inkar kirin. Serda devlet teröreki pir düşvar ser gelli Kurt meşamt. Kıyama Şeyh Said'i da, Dersim'i da, Zilani da Kurt bir tamamı hatin kırkirin jib. Dema çiğ, 7 sala çiğ da pir gram bedel gelî Kurd da. Hem Bakurê Kurdistanê, hem Başîrê Kurdistanê, hem Rojava Kurdistanê, hem Rojhilat. 4 parça Kurdistanê da gelî Kurd bedelên giran dan çünkü 7 sal berî Rojhilata navîn da dizayn ki çekiribûn ev dizayn ser perçabûnê Kurdistanê bû, ser înkarkirina gelî Kurd bû.
ve sedemi gelime Kürt Bakurji Başurji Roşalaşçı çi destivan ha çi destkerti Kürt destivan berxudan naji eva 5 sale be şengiya PKK da şereki hebu ev şerji Brasici pir zede meşya ev şer gerek zutir bu hatta ravastandın le devlet Türk ne kast İro dixwazin devletê Tirk berê nedixwaz Kurd piskirêkê xwe bi riya demokrasî aşîtiyane bînin ziman. Riya wan girtibû, zindan kir, tedayîlê kir, heqaretê kir, berê Kurdan da çiya. Niha jî dibên Kurd bila çiya ve gerin verin. Kurd evî jî qebûl dikin, Bangazî Öcalan qebûl kirin. Niha jî berê xwe didin dizvirin. Ev gavên Süleymaniye'de hatta avettiğin gaveki gerçekten pür diroki bu gaveki pür zor bu ji. Az Evet. evci bejim yani gavenisa berahatinayın avettin. Gavi zor bu ji yani kudji hakas kadar pe ev nebun yani az bejim bidir rahati nebun. Yani herkes de khaza bira ev şer bera ravistandım bira şer idi kılas ve bira psikiriki Kurdan biriya demokrasi ve aştiyana var açara serkirin. Li devlet ve hevi nade. İro Erdoğan jî na piştê çalakî Süleymanî herkes çavê xwe li Erdoğan ev kiribû, Belê. girêt kiribû. Erdoğan jî eva tu sê roja berdev kevî hevalbendê wî digotin Erdoğan jî axaftinekî pir dirokî bike. Axaftinekî pir mezin, pir dirokî. Min jî guftarî kir, wek jî hûn jî anîn ziman ve jî guftarî kiriye. Erdoğan dibe gerek em herin ser meraz girê ser hezar sal berê em herin Kudsê vek Selahaddin Eyyûbî em herin vek Çanakkale vek şerê cîhanê Kurd, Türk, Ereb, Sünne ama ha Sünne. Belê. Kurd, Türk, Ereb bila bibin yek ittifaqekî wan were çêkirin. Em MHP û Dem Partî jî em ê jî bibin ittifaqekî em ê ser vî esasî bimeşin. Lê Erdoğan nabêje çareserî çi ye? Tamam çekdayının ev dibin ya be terörü Türkiye. Türkiye ki be terör. Tamam ja encam çiye. Naha çek şitte dayının Kürt Hezê Kurdan PKK gavên dirokî navît dibin ev em amade ne ji bo aşîtî. Erdoğan ji bo çareserî piskirêkê Kurdan aliyê siyasî de tişt nadibe. Dibe em birayê hevin. Em tev Müslümanin, em tev Sünne ne. Kurd, Arap, Türk peymanekî nû çêkî. Ev peyman çi tê çi manayê em evî jî baş dizanin. Navî peymanî de azadî tune, demokrasî tune, vekevî tune. Vî peymanî de rihekî Osmaniyê nû heye. Sultan o em bêjin tebayê wî vek teba dêne xwe didê. Ev ne çareseriye ez hevî dikim ki belkî rêya siyasî û demokrasî vebe dibe gelê Kurd jî hêzên Kurdan jî ji bo azadiya xwe ji bo demokrasî ji bo vekevî ser rêya demokrasî ekê xwe em mêjin tek û şiraxê yê bidin. Fitratê Erdoğan da meciyê wî da cî demokrasî, cî azadî, cî vekevî tune, cî vekevî jinan jî tune. Yani pirsgirêke lê hekî şer Dawît tê, hekî îdî şer temamî xilas dibe. Ev jî baş e, ev jî serkeftineke, ev jî pêşketineke gerek em alîgirî wî bibin. Belê. Başa birêz Aslan paşê zêdetir li ser hizr û ramana dewleta Tirkiye û pirsgirêkên belkî li pêşiya proseya aştî em ê zêdetir nîqaş bikin. Niha mêvanekî me din heye li Ameda Rengîn birêz Ebdulkadir Güleç serokê Baroya Amedê li gel me ye. Mamosta dem baş ji bo vê derfetê em spas dikin. Dixwazim bi vê dest pê bikim. وەک سەرۆکین باڕۆیên Bakurê Kurdistanê we serdana Enqereyê kir li gel gelek partiyên siyasî hûn civiyan. Encamê civînê we çi bû, çawa we pêşwazî kirin û diwan civîna da we çi nîqaş kir û partî û aliyên siyasî çi gotin? Remê baroyê em 16 baro û serokê wê em çû Enqerê. Li Enqereyê hem partiyê siyasî hem jî serokê parlamentoyê Breznuman Kurtuluş ra me hev dîtin şêkir. Va pêvajoya ku dest pê kirî me jî di alî xwe da, alî hukûkê da, alî baroyê da me got
em jî va pêvajoya bo çareser bibe. Me jî mesuliyet kir ser xwe em çû me buwara hevdîtin kir. Hevdîtina ma me baş derbas bû. Me nêrînê xwe buwar ve parve kir. Me behsa pirsgirêka Kurd kir sed salı meselekek pir mezin pirsgirêkek pir mezin heye nêzî pêncî salî jî bi şer va mesela tê nîqaş kirin. Me xwest ku va pêvajoya şer bê rawestandin lê pirsgirêka Kurd jî çareser bibe. Partiya İYİ Parti Geyni wî hemiya va xebata me got xebatek baş e got em jî dixwaze pirsgirêka civakê pirsgirêkên Kurd bi rêw rêbazê demokrasiyê çareser bibe. Hewceyê ku va çek jî bê dayîn şer bê rawestandin û pirsgirêka Kurd çareser bibe. Me hevdîtinê xwe jî bi raya giştî ra bi riya çapemeriyê me parve kir. بله باشە برێت گولەک و بەحساوەیەکی کرد دەبێ بڕێە ئاشتی و دموکراسیە چێ بێت تەمام لێ بە ئاوایەکە شێنبەر نەها ڕۆژا بۆری کۆمێکە گەریلایەن پەکێکێژیش بۆ نیەت باشیە چەکی خۆش شەوتاندن ji vir û şûndayedî divê çi yasa bêne derxistin ji bo mafê Kurdan û herwiha ji bo wan gerîlayan divê êdî çi yasa û destûran bêne derxistin. Ez jî tevlê wê heyetê bû. Ez jî sernavê Baroya Amedê tevlê heyetê bû. Belê. Em ji Amedê derketin em rojekî li hewlêrê man. Roja dijî nêzî sî zêdetir maşîne tevê heyetê em birêk ketin bervê Süleymaniyê. Bername hinekî dereng dest pê kir. Piştra jî besê hozat û 29 gerîla hevalî wî şerwan ji ewkê ji şikeftkê derketin û bervê platformê hat platform hatû avakirin. Belê. Amadatiya platformê jî baş bû hatin baş bû dîmenî wî dî li ser platformê destpêkê da du peyv çend peyvê Kurdî çend peyvê Tirkî destpêkê da em silav kirin wekî din jî daxuyaniya xwe xwendin hevalî jî daxuyaniya xwe bi Kurdî xwend dûra jî bi hawakî dîsîplînî bi hawakî awa bi serbilindî çekê xwe avêtin mîna çanaxkê mîna ewkê çêkiribûn avêtin pêra jî çekê xwe şewtandin got em bi îrada xwe azadî em vê çekdayînê çekê xwe em ê bişewtînin û talîmata bi rêz Öcalan got em bicîtînin lewra daxuyaniya besê hozat da jî ji bo zagonên nû di navaroka wî da ji bo zagona nû jî pêşniyarî wî hebû. Em jî divê demê da hetanê niha em divê pirsgirêka Kurd û va pêvajoya bo çareser bibe hewjeyê ji bo vê pêvajoyê taybetî ji vê pêvajoyê zagonek nû yasayîk nû derkevin. Hewjeyê lê heta niha yasakek nû kanûnek nû zagonek nû derneket wekî din di meclisê da di parlamentoya Tirkiyeyê da komisyon bir ava kirin. Divê komisyonê da jî hem ji bo vê pêvajoyê hem jî ji bo pirsgirêka Kurd gerî çareser bibe zagon û makazagon bê guhertin û hemû gel hemû ziman hemû ol hemû bawerî fikir divê makazagonak nûh da xwe bibîne hem pirsgirêka Kurd hem jî pirsgirêkê civakê bibe çareser. Wekî din jî bo tiştê şêmber yani gavên şêmber jî hewjeyê kesê ku bela pirsgirêka Kurd di zîndana da ye siyasetmedarê Kurd hukuknasê Kurd di zîndana da ye mîna Selahattin Demirtaş mîna Figen Yüksekdağ mîna Bekir Kaya wekî din bi hezaran kes di zîndana da ye hewjeyê
kanuna infazê bê guhertin va kesena jî ji zîndana ji girtîngeha derkevib azad bijî. بله Ji bo kesê ku çekê xwe jî daniye hewjeyî ji bo we jî zagonik derkeve. Va kesena sî kesî çekê xwe berda kavê çi bikin? Sibê tevlî civatê bibe gorvî jî zagon hîna natî çêkirin. Hewjeyî pir bilez va بله zagonana باشە parlamentoyê derkeve û komisyon بله xwesaz bikin. برج گولاج پشت زێتر لەسەر ئالیوی یاسایی ئەمێ بسەکرم تایبەت بۆ بڕێ سەلاحەدین دەمیرتاش نێ لە دیسا ڤەگەرم کۆڵنێ لەگەڵ بڕێز ئەسلان مامۆستا بەڕاستی چما حەیانەهاوە وەم بەحسا گۆتارە ئەردۆغانێژی کرد بڕێز عەبدوڵڵا و جەلانژی ددیمەنا و هاتە پارڤەکردن بەحسا ئاشتیەکە بە ڕوومەت کرد پەکەکێژی نیەت باشیە خوا نیشاندا و گوت ئەم گوتنین ڕێبەری خوا ئەم پێک دینن لێ گوتنین ئیرۆی ئەردۆغانی بڕاستی گەلێک باڵێ مکشاند چالاکین دەستپێکێ یا پازدەی تەباخێژی وەک چالاکی یەکەیە تێرۆرێ بناف کرد و ئەم بێژن تەفگەرە ئازادی لە باکووری کوردستانیژی وەک تێرۆری دیسا بنافکەشخۆ و هەرتن بنافکرد لێ چما ئەف ئوسلوب و ئەف زمان نایە گۆهارتن مادامێک و ئەو ئاشتی دخوازن و حزور دخوازن و دخوازن دەوڵەتێژی و جیواکێژی ژڤەیەکی قەزەن بکات چما ئەف ئوسلوب نایە گۆهارتن gerek em tişkî zeral bikin. Em aştî dixwazin. Aliyê Kurdan aştî dixwaze, demokrasî vek hevî dixwazin. Ewan naxwazin, ewan tasfiye dixwazin. Em dibên aşîtî, ev dibên tasfiye. Ev dixwazin tevgera Kurd, tevgera Hareketa Azadiya Kurd ev bikin, tasfiye bikin. Erdoğan îro ji vekirî got tu alvêr tune, di gavekî bavêjî em gavekî bavêjî tune lê dixwazin ev çekberdan, dixwazin ev hêzên gerîla bilawerin. Ji bo wê dikarin yê çêkin jî baweriya min ev e yani yasaya xwe yê biguherînin ji bo riyakê hêzên gerîla ra yê wekin. Çawa wekin? Yani belkî ceza nakin. Afê giştî jî çê nakin. Mesela Türkiye niha hevceyê afê gelemperî ye, afekî giştî ye. Tu hêvî nadin. Gengeşî îsa jî tune ne AKP ne MHP ne CHP da ekekî îsa tune. Komisyon dikare çi çêke, dikare riya gerîla veke çünkü dixwazin bilez dixwazin bêçekkirin Hareketa Kurdî bêçek bikin. Hem Bakurê Kurdistan hem Rojavayê Kurdistan. Armancê wan ev e. Em dibin aşîtî, em dibin vekevî, em dibin demokrasî, ewan dibî bêçekkirin, ev dibin tasfiyekirin. Gerek ev baş were zanîn. Adin jî Tirkiye roşorata navîn da dixwaze bandor dane ser Kurdan. Yani Bakur, Başûr, Rojava dixwaze bike himaya xwe. Stratejiyekî wan heye jî zaten stratejiyekî ev dibin misakî millî. Dema Osmaniye da ve Vanderan bin destê me de bû bandora me de bû. Na roşorata navîn de hin tişt qewme em dikarin firsetekê ketiye destê me em dikarin careke din ekê xwe em bêjin tesîra xwe dirêj bikin. Hekî bi leşkerî dagirkerî nebe jî ser riya siyasetî, ser riya kulturî, ser riya aborî em dikarin Rojava jî, Başûr jî em dikarin bikin wek ek em bêjin perçeyekî devleta xwe. Dîsa armancê wan ev heye yani ji bo em bêjin kolonyalîzmên nû heye. Yani armancekî aşitiyane heba Erdoğan îro herkes bi taybet jî gelê Kurd çev Erdoğan'da bu yani çi dibêje Erdoğan tişkînû negot yani. Terör kir, got suçlar hunun, sedema ve meqayb kir, meqas kadar perîme çû, meqas kadar canî me çû, titişkî desteket destê ve îdî werin, yani wek İdi poşman be. Vek poşmanî da haxiya. Ev nereye zanî? Ev nereye? Başa kekê Güney yani em dikarin wek ev hengavên dewleta Tirkiye ev gotinên wan ev helwestên wan yani ji bo Kurdan û ji bo tevgera azadiya Kurd taybet ji bo Bakurê Kurdistanê mirov wek dekû dolabekî wek komployekî binav bike. Yani ev jî heye. Lê tenê yani em nikarin bêjin tenê ev gavê pêvajo ji bo dolabê hatiya wê têkirin na.
siyaseteki heye, siyaseteki roşara tedavi, siyaseteki navnetev heye. Siyaseti Amerika'ya, İsrail'e heye, Almanya'ya, İngilizistan heye, NATO heye. Ji Türkiye'yle tişki gotine, Türkiye'yle tişki danine bervici. Gerek evi mesele bir ya ekeki em bejim beçek, beşer çareser bike. Çava çareser diki çareser bike. Em hezlinte Ali PKK de zaten Zuvan'a devlet Türk evdikin de Paris'in Ali Karim de bir Nahaji Suriye nuda Suriye'de ekeki çedikin statüye kini çedikin ser şara ser heteşe ser şambe de ben bırak Kurt biatı şami bikin Kurdin Bakurji bula biatı Erdoğan bikin Erdoğanji Şamji bula tişki bir de vanji yani Kurtayı ve karikatürize mertikara sabıcı. بله باشه از دی صفا گرم قال تمام استاد بچم قال كاكي عبد القادر لآمدي كاكي عبد القادر و وك سروكي بارو آمدي وك بقشتي وك باروين باكوري كردستاني هلوستا حكومتي ونشاد بينن حيا نها قالوا حكومتي جبو چاره سریا دوزا کورد یا جیجبو ریبازی نیاسایی لگل و رونیشتیه با آوای کشیمبر سموت هنیک تشتا هاتنه گوتن Pratikê da tu gav natî avêtin بله tenê kesê ku divê pêvajoyê da rol û misyona wê ye Alî Kurd Birêz Öcalan Dem Partî rola xwe misyona xwe bê kêmanî bi ciyanê heta neyana provokasyonok jî mezin çê nebû lê piştî yazdê tirmehê vir ve gelî gar vê pratik bê avêtin ji bo pirsgirêka Kurd ji bo vê pêvajoyê tenê şer bê rawestandin aşitî çê nabe mana aşitiyê heqîqat adalet wekeviyê بله azadiyê felsefa wî ye we lê ji bo vî tiştî jî hewjeyî dewlet hikûmeta AK Partiye gavê şember bavê ji dem mikberê jî min got pirsgirêka Kurd tenê sekirandina şer nine pirsgirêka Kurd zimanê Kurd e pirsgirêka Kurd çanda Kurd e pirsgirêka Kurd xwe bi zimanê xwe perwerde bibîne pirsgirêka Kurd em karibêjin dirêkek çareseriyê da ye lê hetanê niha hûn jî zanin di vî alî de tu zagon nat guhertin dema ku me li Enkarê partiyên siyasî ra mexebatê xwe buar ve par vekir ji bo me kezaganok nû jî daxwazê me hebû me 27 xal rêz kir di serî de got me got meclîs parlamentoya Tirkiye 86 milyon kesî temsîl dike bira parlamento destbavê vî karî û ji bo Kurd bi çanda xwe bi zimanê xwe bi dîroka xwe di nava makazagonê de cî bigirê gerî hewjeyî ewk çê bibe makazagonok nû çê bibe lê hetanê yani hikûmetê gavê pratik natî avêtin ez sêvî dikim ku piştî çekdayînê çekşewtandinê ew ê hikûmet gavê pratik bavêjin an jî heta niha devê wan bi gotinê wan ne dibêjim va terör hebe em nika tu gava bavêjin vê çaxa ew ew jî şekinî şer jî hat rawestandin hewjeyî wê çaxê û pirsgirêka Kurd hawayê ceribandinên dinyayê çawa çareser kirî hûn jî werin mecbûr çareser bike pirsgirêka Kurd tenê ji bo 40 salî nebûyî mesele meselekek 100 sal 100 salî înkara Kurd zimanê Kurd hat înkar kirin Kurd nat hesibandin hewjeyî va gavên yasayî bê avêtin makazagonok nû bê ava kirin û Kurd xwe divê makazagonê da bibîne بله îro hîna makazagona 1982 da Kurd nayê hesibandin xala 66 divê Kurd Türk e yani kes divê kesê ku bi welatî ve bi welatiyatî girêdan her kes Türk e lê ez mîna hukuknaskî ez xwe Türk nahesibînim
لی اد ماکازاگون داجی هینا از بناسلما خو ناتم ناس کرن و گاوانا به صبر اما و مسئله جی gelip çareserkiriyene ev baba, davi baba, enjam baba. بله باشا ما مستعد دناب اخافتني خدا بحثا قرتين نخوشي كرد بيقمان حيا نها قابن شين بر ارينيج دولتي نهاتي عافتن وكي برز اصلان جي بحث كرد دولت تمي تخوازي سياستين خوين قركرني زيادة تربسة بيني ليه ايروجي برپرسيك دم بارتي بحثا في كركر كو اجير في كي هي دحفتين بيشيان مدى برز صلاح الدين ديميرتاش زندان ور بردان چقاس اگر اوی که هيا هیویه و چقاسیا ما مسته بله از devam بکم پرسابه فهم کر گرم کرم مثلا هاتون دمیرتاش و دوجاره محکمه ستراسبورگه بریارک ihlal eda گو و سلحتین دمیرتاش بریو ریبازه پیاما اوروپا و دارزاندن آوی و گرتن آوی و گور کیدی Avrupa'yı و چه نکر دو جارا ihlal tespit kir le gor ve ihlalش خو geri peyama Avrupa'yı xalat şilu şeşa be tahliye kirin بله جارا دودا جیش لسر خالا پینجا لسر پنج حو تشتی ihlal hat tespit kirin seçar rojberi اوجی گور anayasa گور makazagona خالا نودی حوجهی و بریارا ستراسبورگی devlet hükümet saziye Türkiye bicibine Loma Selahattin Demirtaş u vekilin keseku mina Selahattin Demirtaş seriyle mahkema dadgaha Avrupa'yı dayı u ihlal hati dayı ev havceyi tüghertin da yasayı da ji dizagona da şeyne be havceyi tahliye bebe le jibonu xoşa tişkidin hani jibonu xoşa vekilin keseku بلا پرس کرے کا کرد زندان adayı د گرتیگه adayı حوجه زاگونا همبر ترور زاگونا infazı بگوهرتن زاگونک infazı چند بیس روزبر ederket tür dert kira ne bu derman nukhaşe granina د زندان adayı tedaviye ve nay çekirin bilez ve kesana geri tahliye bebe و جبو تداویا خو لدربه ببینه زاگونک نه بلز درکوه و کیدن جبو پرسکریکا کرد belki به صبر belki به demek daha درش و فره و گاو بیاویتد ama کسی کو زندانای bilhassa به تایبتی کسی کو لبر نخشیا گرانه اوجی بلز تو درنگی نکوه و تحلیه ببه زاگونک نه درکوه باش گلک سپاس از دیسا وگرم گلوا از دیسا بشم کولنه ککی گونای از بوی پرسیب کم اگر دولت ترکیه جاره که دن هول بدا وقت پیواجوین بره کمپلوی کی آنجی پرسکری کی و بیشتر پرسکری کی گل هم بر اف پیواجوی دست بکه دروس بکه بنیرین آوا بتایبتی نهاکو لروشلات تناویدا گلی گوهارتنین نو چه دبن دیزاین نو چه دبن ده چه لیکفتی ده چه باندوری لسر پیش روجاوی ولاتی بکه Yani de xuyan ki cerekedin şer idi despê nake. Yani çaresêjî nabe jî hep pêwajiyê dirêj be. Lê hêvî tune yani ez vî ramarca nînim ki cerekedin şer dest pê bike. Lê rojhilata navîn da dibe her tişt meriv kesin nikare bêje zanî. بله Ciyekî pir evke tevlî heve. Lê biryar heye yani biryarê Amerîkayê heye, biryarê welatên evkê hene, rojava hene. İdî şer naxazin. Hêzên İranê tek diçe, hêzên İranê tasiye dikin, Hizbullah tasiye dikin. Yê dor were Heyzê Şabî, Esad çû, Hamas çû. Niha hêzên derweyî sistemê PKK ji vekî sa dibînin zanîn. بله Vekî san dibînin. Dibe
yan biraver nav sistemi kuraciye ki bigirin ya ye tasfiye bibin. Naha ev siyaseti em bejin NATO'ya, Amerika'ya siyaseti mezine Türk kişi zaten hezeki NATO'ya navanda ya. Tekrar jid bejin ben hemşer nakhazı. Ne iştin Türk bikevin rojavajı. Le Ali siyaseti de Ali kari dikindi ben emici. Dici bıçak hu ev bike, ses bike, bıçak esnek nezikübe, gavin küçük şibi ve baveje. Emici ev bikin, Ali kari bidinde. Ev mesela bila. Bikevin nav sistemi, sedege bula bikevin nav sistema hatta şey, nav sistema hezin Suriye. Bula PKK'ci bikevin nav sistema Türkan'da. Naha evriyek ya evri ye bimeşe yani bejin cerekedin riya şer zuzu ve naba kes aligiri şer nine. PKK jinahaze, serükü PKK jinahaze, geli kur jinahaze, geli Türk jinahaze. Devletin nav evki navretev jinahaze. Çünkü dizayneye, jibo dizayni şer dibe riskeki mezin. Nahaze. Şeri mezin heye, beşi avamda şeri mezin heye. Şeri Rusya heye, şeri İran heye, şeri Çin'i heye. Lema dixazin gavin küçük beji hem mesela seriya sistemi var eşara serkirin. Bura pskirek çiye? Pskirek Türkiye ne devleteki hukukiye yasa magazakon em ne karın servan bağıkı devleteki şahsiye, sistemeki şahsiye Erdoğan'a, her tiş Erdoğan'a ne Selahattin Demirtaş şunu beji Selahattin Demirtaş dile Selahattin Demirtaş Ali hukuki ne hatiye girdi? Ali siyasi ve hatiye girdi. Berdan Evici Ali siyasi be. Yani Selahattin Demirtaş ve Hazaran siyasetmedari Kürt. Erdoğan bu kaza sibedi sibel dikara talimat ekibi ki icban derkhine ye derkhinci yani takminamen jibo peyvajı ye derkhinci bu çek danina jibo beçekirina hezin Kürdan mecburun hengavan bağıjın ye bağıjın ama gava esası çiye gava esası nasnama Kürdan ve biraz gülek jibot nasnama Kürdan bir taybeti bir fermi kabul lakin nabejin Kürtçe heye em ciyeki jî nav anayasada bidin Kürdan evi kabul lakin hedi ben em Türk hebe em Türk'ün Kürt'ün Arabın de Kürt hebe jî birayı mene Müslümanı Sünnene ev jî hambalatiyeki Türkanın Türk zaten erkeki em bejin Sidoreki kimlikeki nasnameyeki Freye nav Türkitiya ciyeki Kürdan yeçebir ama Kürt bir ser yok, bir naslama yok, bir evki yok, bir çandı hüner yok. Ne karın bir kere nav magazakoni nav yasayı Türkan. Ev psikireke yani inkar bir riyaki ev ince bir riyaki hassas berdavam bir ke. Ve evci geridayı tevgara Kürdistan ya geridayı hezin var, Ali siyasi da yetenek var, çakas berhubedin, çakas siyasete baş bidin meşandın, çakas hun nubukin yani psikirik Kürdan da jeye, siyaseti Kürdan da jeye. Ev psikirik ne ban belki ev rojine bu. Zani gerek herkes bir şey hep berçe bu ke. بله باشه بنێرینەوە عالیە سیاسیە کورد تایبەتی تەفگەرە ئازادیە کورد لە باکووری کوردستانê niha niyetpakiyê wan heye û dibêjin em aştî dixwazin di nav dewleta Tirkiyeyê de divê pirsgirêka Kurd çareser bibe. Lê eger vê yekê nebe binêrîna we bijardên wan çi ne? Destê wan ji bo siyasetê vekiriye dê ev çi qonak bê ji bo Kurdan? Yani erki siyasetmedari PKK, KCK Yürütme Konseyi üyesi erkeki duran kalkan vekili got. Biryar girtine, kongre da biryar girtine. Debi emcarak edin dest bir silah nakin, dest bir şer nakin. Heki sermeden neyi? Jibo parastını, xenci xu parastı, emidi şer nakin, şer nabe. Bale. Ev tişki nüye, evkeki em bejin gaveki nüye, heki riya demokrasi var evekilin, Kürt bir naslamakı rexistin bikin, partiyi nu ava bikin, saziyi nu ava bikin. İdi dikarım psikiri ki kun ser riya, evki, em bejin ser riya
demokrasi binin zaman tekoşini seriye demokrasi bikin. Le ev jî dem dixwaze. بله Belki pişti Erdoğan. Hatta Erdoğan hükümzatı da ve reyna da demokrasi. Ev sistema şahsi, sistema ev serokati ye bimeşe. Erdoğan, Putin, Xi Jinping, Kim Il-jong, Şara, بله evan biçek ye bibinin. Gerek em ji bo dem dirêj ku amade bikin. Dem Kurt da erkekî tune yani em bêjin çareseriyekî rahat çareseriyekî em bêjin vektibên kolay nîne na. باش Gerek em jî bena xwe fira bigirin. باشە کەکێک بنە ئەز جارێک دیڤ گەرم پرسێک منێ داوی مایە لێ نەها بچم ئامادێ جارێک دن کەکی عەبدولقادر divê komîsyona ku li parlamentoya Tirkiye li meclisê werê ava kirin tenê parlamentar hene ango parêzer jî hene Valla tenê ev kesana ez wer duyo baveriye damı û texmîna min jî ew e ev ê tenê partiyek ku di nava parlamentoya cî digire. Mîna partiya yê MHP yê partiya Nuhyenî Yolê Dem Partiye AK Partiye ev ê jî bigire gor di parlamento temsiliyetiya xuna parlamentoya ev ê di komisyona cî bigire lê hukuknaz wekî din ji saziyê sivîl ji saziyê siyasetên derveyê parlamentoya ew kesana cî nagire. Mesele tenê ew komisyon avakirina komisyona jînin mesele ew komisyona ve çi kar û xebatê bik tiştê girîng ew in. باشە ڕۆلا باروێن باکوورێ کوردستانی ڕۆلا وان divê prosêda çi ye amadekariye we çi ye ji bo vê pêvajoyê Yani em vê xebata bi nêzik da dişopînin em jî gor va pêvajoya bi xweşî bi başî bi qencî encam bibin xebatê me hene hem şûyîna me na Ankarê wekî din xebatê ku em di nava baroyê da dikin mîna panel mîna semîneran mîna pirsgirêka Kurçawa wê çareser bibin panelê me xebatê me dimeşe wekî din jî em mîna baroyê heremê em dixwazin ji bo pirsgirêka Kurd me hinek tişt zelal ew kiribû 27 xal eşkere kiribû belê lê her xalek mera karib rojal ser bisekinin. Em ê binê wa hinekî tije bikin û boy kesê ku di nava vê pêvajoyê da cî digirê em destê wa jî xurt bikin alî hukukî da em ê di nava vê xebatê da hem baro hem baroya Amedê baroya heremê em ê pir zêde ji bo makazagonok nû ji bo pirsgirêka Kurd çareser bibe hewciyê kîja zagon bê guhertin belê ya jî kîja peyamên navnetevî bê guhertin em li ser wa xebatê xwe dimeşînin. باشە هەردوو برێز یەک پرسیارێ منێ هەری داوی هەیە ji we her dûkayê dikim destpêkekekê Ebdulqadir Kurd divê qonağêda divê çi bikin Divê qonağê da Kurd gerî va em ez duê baveriyê da me va tenê destpêk e dewrik ku bi çek tekoşîn hat dayîn yaz dê tirme heyê bi gavên şêmber ber bi çav çek hat şewdin. belê Ji vir şûnda Kurd li mesela xwe li doza xwe Kurd li nasnama xwe Kurd ji bo pirsgirêka Kurd çareser bibe hem xwedî li aştiyê derkeve hem jî xwedî li nasnama xwe derkeve û dev ji tekoşînek siyasî bernede em tenê vê barî em nikare bike ser milên partiyên Kurda partiyên siyasî em jî berpirsyarê vê pêvajoyê bibînin û ji nasnama xwe xwedî derkevin. باشە gelek spas برێز Bas baş. ئەسلان Kurd ji vir û şûnda divê çi bikin Yani yek şartın heri gavên yek emin gerek yekîtiya xwe çekin.
Kurd gerek bibin yek denk. Hem Bakurê hem Kurdistanê tewayî de. Nav Kurdan da nakokî pirin li devletê Tirk jî bi taybetî hikûmeta AKP jî Kurd perçe perçe dikin. بله Kurd dixwazin Kurd bi evkê bi ser vî pêwajiyê jî bikevin hevdû gerek evî nekin. Gerek çi dibe bila bibe gavên vekhevî bajin. Vek gavên yekîtî bajin. Yani gav Kurd yekîtî ya xû çênekin Bakur jî Başûr jî Kurdistan tewayî de bikevin tengasiyê de. Yekîtî pir önemli ye. Evet didu gavên didu. Gerek siyasetê Kurd bi taybetî jî tevger azadiya Kurdistanê gerek heviyekî nû bide gelê Kurd. Tamam ev şey 5 salî çû ev stratejî jî çû. Niha gerek stratejiyekî nû stratejiyekî em bêjin netewî û demokrat çêbe. Berê Öcalan niha evkekî stratejiyekî datîne ber gelê Kurd dibe aşitî û demokratik civak strateji. Ev strateji Öcalan e. PKK jî ev strateji pecirandiye kabul kiriye. Dibe evet lê gelê Kurd civakê Kurd frene. Alternatif jî heye, siyaset jî heye, gerek bana pir biriya demokrasi, biriya azadî pir werin nikaşkirin jî. Ez çekim bira gel jî pê min vere ev dem jî çû. Gerek em gelê xwe jî ikna bikin. Gerek gel mafî axaftinê, mafî biryarê jî hebe. Bina berê çênabe. Ev yani yek ji bo siyasetê Bakurê Kurdistanê re dev nabêjim. Çar parça Kurdistanê re jî dibêjim. بله Hêvî jî bi çek şikestiye. Nav Kurdanca psîkêrekê jî heye, nav civak da psîkêrek jî heye. Dagirkeran wan psîkêrekê re dilêîzin hêza Kurdan diçe. Kurdistanê da gerek siyasetê Kurd xu careke din nû bike, careke din nû rêxistin bike. Çawa rêxistin dike ji bo hemdemî, ji bo çav, ji bo ev em bêjin dema dijital, dema teknolojî, dema demokrasî gerek vê demê angora vê demê xu rêxistin bikin. Binaberî nameşe, binaberî jî nemeşiye zaten. Dera xwe bide. Bakur pirsgirêk heye, Başûr pirsgirêk heye, Rojava tengasî heye, Rojava tengasî heye. Evkê me pêşengên siyasî bila piçek bi ceseret xwe jî berçev bikin. Yekîtiya Kurdan stratejiyekî netewî ji bo Kurdan, ji bo Xwedê, ji bo nan, ji bo nivês ferz e. Em evî çênekin, yekîtiya xwe çênekin, stratejiyekî netev em hevra qebûl nekin, em ê bin bikin. Em evî gerek baş bizanin. 5 milyon Kurd hene, hêzekî pir mezin e, berpirsiyarê serî da berpirsiyarê siyasetmedarê mane, paşê jî pîçka civakê ye jî berpirsiyarê me jî heye. Ev deme dîrokî de gerek em tev berpirsiyariya xwe biryakî evk, biryakî netewî binincî. Heka skarim bêjim. باشە gelek spas birêj Güney Aslan Mesaj. rojnamenevis û şovekarê siyasî li Kolnê li gel me bûye û birêzkekî Ebdulkadir Güleç serokê Baroya Amedê li Ameda Rengîn li gel me bû. Spas bo wê derfetê û bi hêviya yekêtiya Kurdan. Gelek spas. Spas êvar baş serçema. Gelek spas. Bele temaşavanên hêja. Em bi wî awê jî hatin dawiye xelekek din ya bernameya xwe ya Rêya Kurdistanê. Hefteyek din li gel me bin heman demjimêrê de. Şad bextewar azad bijîn.